شخوا وەک ئەم زانین وێریشێ گۆل سەرگرتیگەهێ هاتکردن ئەم ژی وەک ژنێ ڕۆژئاوا بتایبەت وەک ژنێ دربێستیە ئەم vê êrişê şermezar dikin şixwe wek em zanin di 16 meha derbasbûyî de ew êrişê golser jina Kurd hat kirin li ser jîna Emînî berdewamkirina wê heta îro ro li Rojhilatê Kurdistanê hemû gel li qadanê hemû gel azatiyê dixwazin û ban dikin jin jiyana azatî ji ber wilo Rojhilatê Kurdistanê bûyî qada mitînga bûyê ew jina gobû شدت و ظلم و êrîş qebûl nekir li ser xwe îro ro her kes li dû jîna Emînî derdikeve ji ber werê siyaset medarê êgot zindana de jî hatin girtin êrîş li ser wan tê kirin lê ema em jî wê êrîşê dîsa şermezar dikin û em ban raya giştî dikin em ban mafê mirovan dikin em dibêjin kanî ew însanê goban mafê mirovan dikin û dibêjin em mafê mirovanin lê ema mixabin em tiştekî nabînin dinya û alem giş bêdeng mane çima jin tên kuştin zarok tên kuştin siyasetmedar tên hedefgirtin lê ema ev bêdengiyê em tijarî ser xwe qebûl nakin em ê timî berxwedanê û tekoşînê bikin û dîsa jî em dibêjin berxwedan jiyanê Rojhilatê Kurdistanê ti neb tenêyê em her çarperçê Kurdistanê em ê destê xwe têxin destê hev heta ku em bigêjin azatiya hemû gela û dî jî em dibêjin berxwedan jiyanê şehîd namirin bijî serok apû jin jiyan azadî